Berê bînerên hêja ev di roja duyemîn de ye ku pêngav operasyonan ku em bijin ji bo biryareke ya tevdîrê ya li herêmê hêzên asayîşê bi hemû beşên xwe ve di nava tevgerekê de ye. Ji bo rewşa dawiyê bi taybetî armanca sereke ya vê yekê û niha heta niha Ev yek çi qasî kariya li gorî daxwazên hêzên asayîşê, hêzên trafîkê pêk were jî, ji bo vê yekê mêvanekî me yê taybet û hêja heye ku ew jî Malik Mihemed Rêveberê Lêkolînên Trafîkê li Hesekê bi me re amade ye. Malik dema te xweş be. Dema we xweş be, sax be. Malik ez sema destpêkê ji wê yekê pirs bikim. Niha ev du roj in Biryareke we ya ji bo xurtkirina ewlekariyê ya li herêmê hatiye pêkanîn heye. Destpêkê niha ev di roja duwemîn de heta niha we çi kiriye, bîlançoyeke bi çi awayî li gel we heye, we kariye heta çi astê ew daxwazên xwe yên ji bo pêkanîna vê tevdîrê pêk bînin? Destpêkê de em xêrhatina temaşevanê qenata Nahî TV dikin. Ji xwe ji bo ev hemla me yê trafîkê me dest pê kirî ev du roj. Ev hemle di destpêkê de bo Mîtora ye. Mîtorê bajarê Hesekê ji xwe berê temîm hene ji bo hezran mîtora. Ji xwe me tensîq bi asayîşê kir, hemû beşê asayîşê em derketin ji do de ji xwe me wek hemle dest pê kiriye. Em derketine ji bo mîtora ji xwe ji hejmakî baş hatî girtin ji mîtora. Ji dervî wê jî ji bo merseleyê diyarê kêmekirî ne, diyarê bê nemirin ne. Ev kesê temenqas mîtora de siyara dajon, mîtora dajon. Siyarê bê nemirin e, siyarê lewhê mişewa hin. Belê. Niha Malik, ev pêngav yek ji xala sereke weke we jî di nava axiftinên xwe de qal kir we got yanî em bêjin êdî rakirina van motorên ku di demên dawiyê de bi taybet ji bo gelek bûyerên kuştin, dizî û revandinê jî tên bikaranîn. Gelo rakirina van motoran bi taybetî weke çareserî mirov dikare bibîne ango çiqasî têrker e? Ji ber ku aliyekî xwe yê din jî heye ku gelek kesên hene debara jiyana xwe li ser van motoran pêk dîne. Rast e, çareseriya wê heye, ji xwe ji aliyê emnî de, ji aliyê mirorî de ji xwe pir baş bû. Ev qedexkirina motora gelekî baş bû. Ji xwe ji bo meselê çûn û hatinê kesê hene çûn û hatina wan e. Motora dirûtên ji xwe veya jî wê li ser bê sekinandin wê meselê neqildaxilî têkeve fealiyetê. Berê di neqildaxilî heye bes wê li ser bê sekinandin û bêtir û bêtir wê têkeve fealiyetê de. Ji xwe wek trafîk jî çi ji me tê xwestin ji bo selameta milet ji bo aliyê emnî de ji bo çi tê xwestin em hazir in yanî em amade ne. Belê. Niha Me got ev du roj in pêngaveke we ya bi vî awayî hatiye avêtin lê li aliyeke din me got erê heta astekê xelk bi kêfxweşî vê yekê pêşwazî dikin heta îro li nava bazara bajarê Qamişlo jî kêfxweşiya ji bo vê pêngavê dihate lê gelek kes jî dibêjin yanî debara me ya jiyanê li ser van matoran gelo wê çareseriyeke din ya hîn guncawtir pêk nehatiban ji bo ku ev biryar bikariba hîn bi aştir pêk hatiban? Xwe demê pêş de biryarê derkevin ji bo vî tiştî çi biryar derkeve em jê hazir in wek trafîk. Di destpêkê de ev biryar derketiye qedexkirina mîtoran yek jê ji bo ev meşakilê çê dibin ev meselê tiştî heye merselê ev Emer Qasim mîtora dajon merselê hewadisêkî çê dibin hewadisnî Yanî mitor e ke hadis çê dibe di cî de ew kesê hanê jiyana xwe ji dest dide. Yanî Belê. nayê ne parastî ew mitor. Belê. Belê Malik yanî yek du pirsên din ez ji te bikim beriya ku ez xwatirê xwe ji te bixwazim. Bi taybetî ev pêngava we xalên ku herî zêde niha di nava ev du rojên ku derbas bûyî de hûn tê de zehmetiyan dibînin çi ne? Ji xwe ev du roj me hejmarî baş girtî siyara jî û mentora jî. Zehmetiya me dikişînin ji bo ev meselê pêmê yê meselê teqeyd ne teqeydbûna ji bo mentora yê ne yanî teqeyd nakin. Me temîm derxist, me broşurat belav kirin. Ji bo meselê pêmê jî, ji bo meselê mêtora jî lê teqeyîd zêde çê nabe. Ji ber vê yekê em wek trafîk em hemla dewriya te dest pê bikin. Belê. Ji derveyî vê yekê pêngavên we yên din heye weke trafîkê ji bo ewlekariyê bi taybet ji bo ajokarî rewşên bi vî awayî? Tenê ev tiştê ji me tê xwestin karê me yê trafîkê qedexkirina mîtora yê, rakirina pêmê yê, siyarê bê nemre gerek neyê meşandin. Muxalefatê mirovî bi şekil am e. Belê. Malik bi taybetî ji bo ew kesên ku me got beşekî wan e li ser van motoran debara jiyana xwe dikin. Peyamekî we ji bo wan heye? Tiştek hûn dixwazin bêjin heye ji bo wan kesan? Me ji got, me berî wê jî got, ji bo van kesa jî ew ê mersela çûn û hatinê ew ê neqildaxilî bêtir têke fealiyetê de, ew ê basî neqildaxilî çêbibin, ew ji xwe berê neqildaxilî di bajara de yî, ew ê bêtir ser bê sekinandin. Ji bo mersela çûn û hatinê sehil bibe û milet re. Belê. Ev tenê li bajarê Hesekê yan jî bi awayeke giştî li parêzgeha Hesekê ye? Ana di vê dema hanê dil Hesekê ji berê dil Hesekê bi qedexe kiriye. Belê. Bes bi got bi temîmane bi muhafeze Hesekê bi giştî wê bê menandin. Belê. Wê demê em dikarin bêjin ku biryara hatina motoran ji derve ji bo parêzgeha Hesekê hatiye qedexekirin? Ew jî qot bibe wê bê sekinandin yanî Ser mîtor hew hat menandin yanî ne mîtor tê derbaskirin ne mîtor karib bê bigerin. Belê belê. Ew motorên ku hûn digirin hûn ê çi pê bikin? Herî dawiyê. Ji xwe ew cîhetnî xas in manî pê ser vî tiştê disekinin. Belê. Ême wek trafîk em cîhat tenfîzî ne li me ge em bigirin ser vî wê cîhat manî heye. Belê belê. Malik Mihemed, Rêveberê Lêkolînên Trafîkê li Hesekê bi me re amade bû. Malek ji bo van agahiyan gelek gelek spas. Her hebî. Spas.